Xudan pêtiviyên taybet di niha de hest bi bêxudaniyê dikin. Lewran ji bo pitir diyarkirina rolê wan di hemî biyavan de. Evro rêkxirawa Zîko bo xudan pêtiviyên taybet, semînarek bi berhevbûna gotarbêjên ayînî pêşkêş kir. Destxweşiyê li vê rêkxirawê dikeyin. Mala rolê xwe gelekî mezin e heye nav mujtemeyê de. Dişên texîra tiştekî mezin dikin. Her urfekî xelet hebît, tiştekî kêmasiyek hebît mujtemeyê de mala dişên yanî texîrê wê ewdiyê de dikin. Ca ji ber hindê van vê rêkxirawê ev arîşe yanî mala ku ser rêka mînberê hindek meşakilê te bêne helkirin. Ji wana meselen xelkek Bi çavekê kêm berê xwe de tê, axivnê seqa dibêjinê, gelekê dihey, yanî çêdbît sîstemê mizgefta yê yê wesayê baş nebîtin ku tê de birînte xwarê. Mamosteyekê ayînî diyar diket, Xudan pêtiviyên taybet nabît bê kêmatî temaşe bikeyn û herwesan da diyarkirin, vê rêkxirawê daxa ji me kiriye bi rêka mînberan behs li van xudan pêtiviyên taybet bikeyn û ji bo hişyarkirina civakî. Me ya ji serekî ew e ku lêk têgihiştineka zanistî û ayînî bête diyarkirin bo kesanên xwedan pêdiviyên taybet ev rike ayîn çawa xwedan pêdiviyê taybet berê xwe de tê û zanist çawa dibêt egerên peydabûna xwedan pêdiviyên taybet kîrê de ya eve ya şemiyê girîngtir ya dî ew e lêk têgihiştinek navbeyna me û û mamostayên ayînî jî da çêbîtin ku ew dîratiya navbeyna me û civakî de careka dî xwe nêzîkî êkey neve êkin ya şemî girîngtir ew e gotarên eyniya da em bêyne bîra we an avakirina mizgefta de ku ev vê gavê gele mizgefta dê çi rêk nîne hemî derece ne ya tabiqê duê. Ez kengî dêşim çi mêrê yan hevalekê min dê nivêjî li wêrê ket me ev e xalê serekî ne. Li gorey zanyariyan evê rêxrawê çendî semînarên dî yên cuda cuda digel mamosta û endazyaran jî encam bidet. Her wesan dê hewldet bo pitir diyarkirina rolê xudan pêtiviyên taybet di her biyavekî de. Ji Dihukê bo Badînan Saad, Hatê Samî.